Zebûra sisiya. Ya Xudan, dijminêd min çiqas zêde bûn, gelek radibin miqabilî min. Gelek bona min dibêjin, Xilasbûna wî Xwedê da tune. Lê tu Xudano, mertela min î, rûmet û bilindkirê serê min î. Ez bi dengê xwe gazî Xudan dikim û ji cayê xwe yê pîroz ew caba min dide. Ez pal didim, radizêm û radibim, çimkî Xudan min xay dike. Ez natirsim ji reqema merivêk bêhesab ku her çar aliya va dora min girtine. Rabe Xudano, min xilas ke, Xadê min, çimkî sûretêt hemû dijminêt min da tu didêy û diranêt nepaka hûrde xweş jî dikî. Xilasbûn destê Xudan da ye, bira dayê te li ser miletê te be.